Belê temaşevanên hêja her li ser şerê ku li Hesekê diqewime em ê bêhtir şirove bikin li gel mamoste Mihemed Seîd Alûcî siyasetmedar ji Almanya wê tevlî me bibe dema te baş be mamoste Mihemed Seîd. Em baş ser çav e. Mamoste ev e çar roj in şer li bajarê Hesekê rû dide di navbera rejîma Esed de û çekdarên PYD ve. Em dixwazin tu ji me re bêje di nerîna te de sedema nakokiya di navbera her du aliyan de çi ye? Çima ev şer derket? Wellahî ez dibînim yanî mesele me re nikare bêjî bê ino ev şer ji ji berberiya navbêna her duka de derketinî. Mesele Tirkî xwe hepkî tevger da xwe çû Îranê û hat çû Rûsya û mesela PYD û Sûrî bi xwe ez dibînim hîn jî girêdayî di navbêna wan û Îranê û Sûrî de. Lê şerê ku li Hisiça derdikeve ana gava ku rast ba şerek di navbêna PYD û rejîma Sûrî derketiba wê ne bes li Hisiça tenê ba wê li Hisiça û li li bajarên din jî derketibana. Ca em dibînin li Hisiça derdikeve û teyarê firokê ê rejîmê ji Qamişlo derdikevin tên li li Hisiça dixin û Qamişlo bi xwe firogeha Qamişlo di bin çavderiya PYD'ê bi xwe de yê. Îca çilo PYD û rejîmê li Hisiça li hevdû dixin û çilo li Qamişlo û li Bajarê de aramî heye. Evaya cê pirsyarê bi rastî. Baş e mamoste niha di raporta me jî dihat nêzîkbûnek di navbera Sûriya û Tirkiye û Îran di çêbûye. Baş e di nerîna te de bandora vê nêzîkbûnê li ser şerê Hesekê çi ye? Wê çi bandora wê li ser rewşa Hesekê wê hebe? Rewşa Hesekê Hesekê vala dikin ala. Yanî heta ku erebe, bûs bi hemû tiştî ji xelkê tê û xelk direvin eşkere û PYD dibînî jî PYD ji PYD jî tê alîkariyê bi milet re dikin ji bo ku milet derkeve derve û avaya ji alîkî di Hisiça vala dibe û ji alîkî di wek tişkî xelk dixwazin gund xwe ji bin vî şerî derxînin bin Pirsiya vî şerî de ya eva yanî ê min bi xwe ez dibînim ev wek şanoyekê yê ji jor ve tê lîstin lê ji jêr ve miletê me yî perîşan heqê vî vê tiştî dide, vî şerî dide û şervanê ê PYD ê ku li ser erdê şer dikin ew jî xwîna xwe dirjînin û şehîd dibin. Îca eva ya ê min tiştê ku ez dibînim gerek ev mueşirekê ji PYD'ê re bûn û PYD berê xwe bide miletê xwe û destê xwe bide hêzên kurdî di û rê veke ji pêşmergê Kurdistanê re pêşmergê Rojavayê Kurdistanê ku ew jî bên tev li wan bibin. Hîn heta ana mixabin xelkê xemir dibin. Çekdariya wan de ne û hêzê ê Mihemed El Faris li Qamişlo dirin û tên û heçî ê nêzîkê rejîmê ew jî bi hurriyet dirin û tên û PYD tê serkirdayên kurdî jî çavdêr dike û wan derdixîne derve. Eva ya mueşirî jî her ku no destê xwe bide miletê xwe wê rok bê wê ev şeraya bibe şerkî rast û dijî Wê wê PYD li ber xwe bibe û wê wê çerxê drogê rehmê li PYD nake. Baş e mamoste Mihemed Seîd wekû siyasetmedar nerîna te ji vî şerî re çi ye? Yanî baş ino ev aliyên ku niha li bajarê Hesekê şer dikin armanca wan ji vî şerî re çi ye? Armanca vî şerî çi ye tu wekû siyasetmedar? Armanca wan bi xwe serkirdayê Sûrî dibêjin dibê ew diziyê dikin û ew wan berê çekê xwe dane me û pemboyê, petrolê niza çi dibin û ew ya berê jî di bin destê wan de ye yanî berê Ew bi xwe gelmê Cezîrê giştik kom bûn û ji rejîmê re şandin. Û para xwe dibin û betrol jî para xwe jê dibin û hemû tiştî bes kes kî qal nedikir. Ana nuh ev tiştaya qal dibe. Ma berî çend roja li Qamişlo û teqîna ku çêbû hema wilo bi rehetî çêbû. Ew jî planik bû yanî. Qamişlo dev jê berdan berê xwe dan Hisiça. Him rejîm zarê dide PYD'ê û him PYD jî metirsiyê dide xelkê ino bine vayê rejîm hicûmî miletê me dike. Lê bi kul el ehwal ev tiştê hanê dibe wek rûşiştinkê ji nîzama Sûrî re û ji PYD'ê re ino ne bi hev re girêdayî ne. Û em heta ana ez ne di wê baweriyê de me. Belê, ji Almanya siyasetmedar Mihemed Seîd Alûcî bi awayekî zindî til gel me bû. Gelek spas ji bo şiroveyên te.